Di çardeyê Gulanê de li Tirkiyeyê hilbijartineke girîng pêk hat. Li gor daxuyaniya serokê Lijnê Hilbijartinê ya Bilind, encamên hilbijartinê bi vî awayî ne. Serokkomarê Berê Recep Tayyip Erdogan ji sedî 49 xal 5 deng girtiye. Namzetê muxalefetê Kemal Kılıçdaroğlu jî ji sedî 45 dengan girtiye. Li Stenbolê hemwelatiyan nêrînên xwe yên li ser encamên hilbijartinên serokkomarî û parlamenteriyê vegotin. Yani seçimlerde ben de çok umutluydum. Çünkü Ez ji hilbijartinan gelek hêvîdar bûm. Ji ber ku atmosfereke weka dema parka geziyê rûdabû. Gelek aliyên dijber li gel hev cih girtibûn. Armanceke me hebû. Levma gelek şanaz bûm. Lê encam ne li gor bendewariyan bû. Lê ez bi tawayî bi encamên hatine eşkere kirin bawer nakim. Ji ber ku berê jî gelek caran pir sextekariyên bi vî awayî rûdan. Li Tirkiyeyê fikrekî ku di hilbijartinan de partiya ku li Stenbol ser bikeve bi giştî ji ser dikeve hebû. Lê belê hate dîtin ku di vê hilbijartinê de ev fikir jî bereva jî bû. Benim şahsi görüşümce bence güzel bir seçim. Dinarîna min de hilbijartineke baş bû. Qet nebe geşedaneke nebaş rû neda. Di parlamentoyê de namzetê ku min piştgirî didayê bi ser ket. Ez kêfxweş bûm. Di hilbijartina serokkomariyê de ez piştgirê Recep Tayyip Erdoganim. Ez bawerim dê digera duwemîn de bi ser keve. Ji bilî vê bi giştî hilbijartineke baş bû. Mijarek din a ku bi zêdehî hate nîqaşkirin jî daneyên bi rêya Ajansa Anadolu'ya hatin eşkerekirin bûn. Ya ben Anadolu Ajansı'nda bilmiyorum hakaret olarak. Nizanim ka çawa heqaret bêhesibandin an na lê ez dibînim ku Ajansa Anadolu hindek melaqe. Lewra li her du aliyan jî ajansên alîgir hene û çawa li hesabê wan tê encaman wisa parve dikin. Aliyek nîşan dide ku ji sedî pêncî wergirtiye, aliyê din jî wekî sedî çil nîşan dide. Ez pê bawer nakim. Girdeyek serekeya vê hilbijartinê jî namzetê Netewperest Sinan Ogan bû. Ogan ji sedî pêncê dengan girtibû. Ji lewre helwesta dengdarên Ogan di gera duyemîn a hilbijartinê de xwedî roleke girîng e. Seçim günü gün boyunca Aramiya roja hilbijartinê li tevahiya rojê serwer bû. Bi me tevan re rê li ber xemam vekir. Ji ber ku hevgirtina AKP, MHP û Ergenekonê ev demeke dirêje welat bi zordestiyê û hewil dida rêwatiya xwe jî bi zordestiyê saz bike. Di tevahiya pêvajoya hilbijartinê de gelek caran zextên sivîl û yên dewletê cih bi cih zêde bûn û rageşiyek zêde hebû. Vê yekê jî li welat rê li ber nediyariya gelo evê ev rageşî û zext encama vê hilbijartinê diyar bikin vekir. Her çiqas Tifaka Cumhurê bi rêjeyekî zêdetir deng girtibe jî alîgirên Tifaka Milletê jî hêviyên xwe ji bo gera duyemîn winda nekirine. Delîl Durmuş, dengê Amerîka.